Dem baş temaşevanên hêja ji Navenda Kurdî ya Lêkolînan em carek din bi hev re ne. Di vê bernameyê de em ê êrîşên li ser gelê me li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nîqaş bikin. Bi giştî êrîşek mezin ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê hebû. Heme ew komên çetewerî êrîş kirin, dorpêç kirin, miletê me li wir derbider kirin. Ji xwe ne hewcî pêşgotinek zêdeyî jî ji ber ku hûn heme yanî deqe bi deqe dişopînin. Em ê vê mijarê û mijarên pêv girêdayî paşxaneya bûyerê em ê şîrove bikin. Hevalê me Newaf Xelîl berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan û Hisên Cemo lêkolînvan û rojnamevan û pêra tine. Spas. Heval Hisên sedemên vê êrîşê yanî beriya wê civîn hebû, civînek hebû mesela beşdarbûna Qesedê di artêşê de wek Firqa û Elwiye. Piştî wê yanî çend roja ji nifşka de saedandin mesela geş kirin, êrîş kirin û dorpêç kirin û vî şêweyî yanî bi tanqa û bi çeteyan û obîsa. Em sedeman vê bûyerê yanî em dixwazin ji xwe peymana yekê Nîsanê jî hebû esas yanî û peyman jî pêk were. Ne kontrol hevbeş hebû û girtî ji her di aliya hatin berdan û komî komîte û lecne çêkiribûn. Wilo ev qelbandin li dijî Kurda û ev hovîtî û derbider û şerekî giştî li dijî Şêx Mesûd û Eşrefiyê û hebûna Kurda li Helebê tu çawa dibînî? Destpêkê divê mirov zanibê tiştekî doktor ser guhertinek herêmî gelekî girîng çêbû û kete hesabên siyasî hikûmeta Şamê de. Ev guhertin herêmî bû di navbera hinek dewletên Ereba de çêbû. Bêtir êz dewleta Siûdiyê û ev hinek nakokiyên derket orta dewletê Kendavê de li ser Yemenê, li ser Somalê, li ser Sûdanê. Ew hat xuyakirin ku wek şerekî di navbera navendî û nenavendiyê de heye di ser astê herêmî. Asta dervê Sûriyê. Ev tişt li Yemenê de pêşiyê destpêkê derket. Niha jî belkî Somal de jî yanî rewş ne ne zelal e, ne aramî ye li wê de. Di orta bakur û başûrê wê derê. Li Sûdanê jî niha êrîş pir xurt bûne. Êrîş di her du alî her du aliya de jî. Xuya dike ku Meselê navendî û nenavendî bû şer. Bû şerek herêmî. Wextê bû şerek herêmî, şerek herêmî di nav van hemû dewleta de êdî yanî hevpeymaniyên, rêkeftinên çêbûn, rêkeftinên di nav dewleta de çêbûn, fersendên nû hatin. Yanî fersendên nû ji hemû kes her hat. Fersend ji kesê ku dawa nenavendiyê dike, ne merkezî ye û ê ku dawa Dewletek yek yek al, yek ziman, yek ew dewletê netewiyê ew ê ku bixwe yanî ev ev şerê niha ku çê dibinî van dewleta de hilweşandinê dewleta sedemê wê ev dewleta ye, ev rengî ji dewletê ye. Dewletê yekreng. Fersendek çêbû ji hikûmeta Şamê re ku xwe tevlî wê ew beşê han bike, ew beşê ku dijî dewletê nenavendî li ser astê herêmî. Wî jî xwe kir nav. Ev belkî ez dibêm cara yekemîn e ku êrîşekê hikûmetê Şamê êrîşekê li hember Kurda dike, biryara wî yekîtiyê biryara li cem heye. Berê te dît digotin no ev kesê ku alî Tirkiyê wan êrîş dikin ê em em naxwazin. Hikûmeta Şamê digot em naxwazin. Carna digotin Emşat û Hemzat êrîş dikin ême em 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 nikarin. Em em ê wan hindik hindik kontrol bikin. Ser vê awayî bi vê awayî Kurd wan re ketin diyalogeke dirêj û ew jî yanî Kurda jî ew xweseriyê jî ew jî hesabê xwe ê her tiştî kirine. Vê îhtîmalê han û vê han jî ye. Lê di vê ewê de, di vê herêmê de tişteke guhartinek dîsa çêbû. Guhartinek çêbû no ev ev xeta han, xeta dewletê navendî zelal bû bêtirî xetê dewletê din. Ê dewletê dawa nenavendiyê dikin di dewletên din de. Yanî hîna zelal nebûye ka wî kî tê de bê. Îsraîl tê de ye, Qubros tê de ye, Yunan jî tê de ye û ka ji dewletê Ereba jî hinek dewletên Erebî jî di nav de ne yên ne nav de ne. Hîna ne zelal nebûye ev ya. Lê êdin zelal bû yanî me dît îro berî çend roja Pakistan û Tirkiye û Siûdiyê wilo wek hevpeymanekê di nav xwe de çêkirine. Te dît ew ê dibû Hakan Fîdan digot got yanî dewletê îslamî ew herêma îslamî ev cara yekemîn e hişyar dibe ji 100 salî. Ev gotin wateyê wê ye. Ev gotin ne gotineke avêtî ye ji ber ku ser vê hevpeymaniyê bingehên nû ava bûn herêmî. Ev ê ku dijî aştiyê ye, dijî heta pêvajoyê aştiyê ê li Bakur e, dijî ku gel dewletek ava bê ne yek reng bê. Dijî va tişta gişî ye. Ev guhertin wek min got ev xeta han zelal bû berî bilez zelal bû. Bilez zelal bû ev hikûmeta Şamê li ser vî esasî êrîşa Şêx Mexsûd kir û dev ji her tiştî berda. Yanî ew wextê gotin rayedarekî hikûmeta Şamê derbasî civînê bû û civîn qedand û got em ê çend roja din yanî ew xeta dimeşe. Ew xeta navendî, ew xeta dewleta merkezî meşand û kirin êrîş. Heval Hisên ji bo baş were fêhmkirin, civîna General Mezlûm û şandeya eskerî ya pê re Murhaf Ebû Qesra re. Ew civîn rayedarekî Şamê Şêbanî ye, zilamê îstixbaratê Tirkiyê. Ew yanî derbasî wê civînê bû û xera kir. Telîmatê bi telîmatê derve ê vê bloka navendî ya heremî ya ku te behsayê kir. Temam e. Ev bûyer wextê çêbûyî tiştek jî zelal kir. Yanî wextê ew êrîş li ser Şêx Mexsûd û ser Eşrefiyê çêbûyî ev bi rengî han ev tevlî ku rêkeftinê yekî Nîsanê jî heye. Yanî divê ev tişt zelal bin. Mesela ne biryareke di hundir de standina Şamê de hat bala wan hat serê wan no derfet cemana ye. Rewşek herêmî hatiye guhertin. Rewşa ev xeta ku ê em tê de hîna ne zelal e. Ê ku Kurd tê de ne zelal e. Ji ber wilo heta dibînî yanî heta yanî desteka Başûrê Kurdistan ji Rojava ji xweseriyê re ew jî di bin vê ewê han de ye. Ji ber ew jî rewşa xeta wan jî ne zelal e di vê mesela herêmî de. Yanî di hinek dibêjin Başûr nêzîkî Tirkiyeyê ye wê Başûr jî tevlê bê. Ne wilo ye. Yanî ev xeta nû çê dibê wê pir tişta xerab bike wê pir tişta jî ava bike. Yanî ji ber vê tiştî dibêm ev şerê çêbûyî yanî wextê rêkeftinê yekî Nîsanê dest pê bû wê demê wextê hêza Hesedê hatin kişandin çûn Rojhilatê Ferat û Asayîş li hundir de man. Di wê demê de yanî timî her du teref Kurda û hikûmeta Şamê, xweserî hikûmeta Şamê du xet dimeşandin bi hev re. Yanî ew îhtîmala şer dimeşandin û îhtîmala aştiyê jî dimeşandin. Lê ev şerê taliyê re çêbû bi saeta çêbû. Yanî şereke bi saeta çêbû ser rêkeftinekê çêbû. Yanî rêkeftin heye. Van rêkeftinê hey jî xerab kirin. Yanî qediya ye pêk hatiye ancax em bêjin. Ne tiştek te astengî tune bû no ew ê rêkeftin yekê Nîsanê xerabê heye ew peymana. Tiştek tune Kurdê Şêx Mexsûd tiştek nekirine. Êrîş ema roj şevekê de hat ser wan. Wek min got vê carê biryar yekîtiyê dewletê biryar standiye. Ne tenê ew cemaetê ew ê ku berê digotin hikûmeta Şamê em nikarin her tiştî niha kontrol bikin hinek êrîş dikin hinek êrîş dikin yanî derî ji êrîşa re hinekî vedikirin ser Kurda. Niha xuyayê bû biryara dewletê û ev xeteriya wê ev e niha. Niha bû şer bû biryara dewleta Sûrî ew ê ku li Şamê hikûm dike. Yanî mumkin e ev şer jî rojên werî de berfireh bibe. Belê. Heval Nawaf pê çawa dixwîne giştî ev êrîş sedemên wê û vê dijwariyê mehfkirin derbiderkirina Kurdan li Kurdên sivîl yanî yê ku peyman hebû bi dewletê re û esas. Temam bû her tişt hatin û lê qulibîn û ev xedir kirin. Yên tu vê yekê çawa dixwînî? Wextê carna nexweşiyê mirov derdikevin, textor dixwazin nas bikin ki nexweşiyê vîrasî, koka wan nas bikin zane. Niha tiştê ki dibe li Bakur Rojhilatê Sûriyê yan tiştê ki li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd bû, Heval Hisên behs kir, divê çêbûna Rojhilata Navînî neh de gihîn zelal nebûye û çend serî hewl didin ki rola xwe têr mezin bikin, bi taybet Îsraîl ji aliyekî de, ji aliyê de de Siûdiyê û ê hevkarê wê û ji aliyê de de Tirkî û Siûdiyê jî bawer dike ki kare ew Tirkî bibin yek alî û Îmarat û dewletên de qels bikin, lawaz bikin. Di vê xirrecirê de wek yanî hat gotin ki êrîş bû. Êrîş bi rengekî ji renga hevalê me Hisên nekemilan Başûrê Kurdistanê jî hedef digire. Wextê ev dewlet Tirkî û Siûdiyê li ser wê yekê israr dikin, dibê di vê dewletê navendî bimînin, metirsî li ser heta Başûrê Kurdistanê çêdibe. Wek nimûne, ana Somaliland tedî mijarekî ne girîng ji Kurdan re. Lê piştî yanî piştî hat behskirin û piştî Îsraîl îtîraf pê kir û pejirand, nas dikin ku welatekî nêzîka 7 milyon kes lê ye û 177,000 kîlometre û dewleta xwe berî 35 sala ragihandin yanî elana serxwebûnê berî 35 sala ew kirine. Adî Yemena Başûr dewletek serbixwe bû demekê bi biryar ne bi zorê bi biryar hatin netîce di encam na de lê di aliyê fermî de her du aliya biryar da û bûn yek. Sûrî dewletekî çêkirî ye wek em dizanin û hewl hebûn ji bo vê rewşê bê guhertin zane lê dîsa dibêjim ev tiştê çêdibin xirecira ji dervî Sûrî çêdibe xirecira dûrî me çêdibe bandorê xwe yê rasterast me dike wê ne tenê bandora xwe Sûrî bike wê li Başûrê Kurdistanê jî bike li Herêma Kurdistana Iraqê û li pêvajoya prosesa aştiyê li Bakurê Kurdistanê jî bike. Wextê ki ji wan re bibîne rehet e, Hakan Fîdan û hevalbendî wî dikaribin vê ezmûnê têk bibin û derbekê li Başûrê Kurdistanê xin wê çima pêvajoya aştiyê li Başûrê Kurdistanê qebûl bikin. Wê vê li Bakurê Kurdistanê qebûl wê jî qebûl nakin. Ev zû sergerm dibin. Çi qasî carna dibêjin ma ne berpirsyar in, herê berpirsyar in. Yanî Yekîtiya Sovyetê jî kesekî kevirik navêtê. Yanî welatekî bermayê Yekîtiya Sovyetê 17 milyon kîlometre. Yanî tiştê ji Sovyetê mayê ji parzemînekê ji qarrakê meztir e. Kesekî ne êrîşî Yekîtiya Sovyetê kir û ne gulak lê xistin û ne fîşek lê xistin û hilweşiya bi ser serê wa de û bi ser serê kesê xewn dikirin. Ji ber nirxandinê wa şaş bû. Tirkiye dîsa şaştiyê dike. Yanî piştî 103 sala ji Peymana Lozan û piştî 101 salê ji Islaha Şerq gi hevalê me Hisên gelkî ser daniyê, piştî 103 salê ji Peymana Lozan û Islaha Şerq dîsa tê nefsa şaştiya dike û çavê wê lê yê dikaribe Kurda li derve hundir yanî têk bibe. Tiştê bû ne carekê bû tara. Yanî ev cara didwa. Heman kes ê ke ez ana nav lê dikim dibê hevserokê Sûrî Esedî Şêbanî derbas dibû civînê bi dawî dike û bi amadebûna rayedarên Emrîkî. Yanî cara berî niha şandeya Kurd û Ereb û Siryar bû. Çar saeta civîn baş derbas bû. Piştî wê dîsa merhaba bi qas bibûrîn Esed Şêbanî derbas bû. Ev jî Girêdayî wê lê bi bandora bûyerê gi çêd bi di Rojhilata Navîn de. Dîsa civîn bi dawî kir. Civîna dawî wextê bi dawî kir di amadebûna Kevin Lambert berpirsyarê Emrîkî bilind tedî çav li rê bû ki peyman niha yekê Nîsanê pêk bê. A yekê Nîsanê ji xwe tiştek tune bû ki pêk bê. Kurdê Kurdê me li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û Siryan û Benî Zêd in û deverê diparêzin û nuqteyê kontrolê hevbeş hene. Kesekî nîqaşa wê nekiriye. Tenê piştî hevdîtina Şêbanî û Hakan Fîdan di 22 meha 12 de yanî dîsa tedî ew provokasyonekî lîske kirin. Çav li rê bû elwiye û feyleq û kar û barê girêdayî meseleyê leşkerî bi ser keve û çav li rê bû jî piştî wê gavin bên avêtin Xwedê giravî îca tedî êg bêhtir nêzîkî Emrîka Ehmedî Şer e. Yanî bi hevkariya Emrîka û bi erêkirina Ehmedî Şer e. Gidibû xwerizgarkirin hinkî ji bandora Tirkî jî û tesîra grûbên girêdayî Tirkiyê jî ew jî tedî rêyek bû lê tiştekî di derket. Tiştekî derket tiştekî belkî mirov bêje kesekane temaşevan bêje çênabe siyasetmedar nizanibin. Ew jî heqê wa ye. Çênabe bi kesekî lêkolîner û kesê analayzê dike, tehlîlê dike nizanibin. Ew jî heqê wa ye. Û çi bêjin jî heqê wa ye. Do fermandarekî qesidê gotinek got ku xelkê Şêx Mesûd û Eşrefî yanî xelkê li wê dikê çi bêjin te dê em îtîfaqa me heye çi bêjin mafê wa ye. Lê tiştê metirsîdar niha rola ragihandina erebî taybet ya Siûdî ya Qeterî gi wek helwestê fermî yê dewletê ne. Li hemberî vê ezmûnê û di çarçoveya gi gi dewlet yek be, bi çi rengî be, bi çawa be û ana jî metirsiya heye dest pê kiriye kampanyek reşkirinê, hemlaka îlamî derewê nakevin serê kesekî de lê ew dizanin ew derewê dibêjin dikevin serê kê de ew ê ardûyê şeran e. Yanî wiqûd el herb ji war dibêjin wa derewa yanî wekî di Sûrî yeqîn nakin. Erê em ê werin ser helwesta ragihandina erebî li dijî yanî Rojava bi giştî û li dijî Kurda û li dijî Qesedê. Lê beriya wê hevdîtinek li Parîsê hebû. Ew hevdîtina li Parîsê yanî hat behskirin ku bi Îsraîlê re îmze kirine, başûrê Sûriyê dane Îsraîlê, Tirkiye jî hebûnek wê dibê li Helebê hebe. Ji xwe Tirkiye naxwaze Kurd li Helebê bimînin yanî heremek vala dixwaze. Heval Hisên Di vê mijarê baş dişopîne. Te gelek caran ser nivîsan ez bawerim hema nêzîkî pirtûkekê jî çêbiyê. Rojavayê Firatê. Yanî hebûna Kurda li Rojava û li Sûrî û li Bakur û li Tirkiyê jî ya Rojavayê Firatê yanî projeyek wanî dûr û dirêj derbarê vê meselê de heye. Yanî ku Kurda ji wê herêmê biqewirînin, paqij bikin. Ez dixwazim wan her di aliya bi hev girê bidim. Yanî ew li hevkirina Şamê û Îsraîlê û Tirkiyê ya Parîsê çi bû û bandora wê ser vê guhertinê û dûr jî tu ji me re xuya bike ku ev pîlana Islahê Şerq çi ez barim Tirkî jî navê Islahê Şerq e û Kurd jî zanin çi mana vê gotinê ye. Yanî çixwaskî dîrokî ye û ew yanî ew dirêjahiya dîrokê îro çawa tê girêdan. Hîn berdewamiya wê projeyê ku îro dîsa Tirkiye bi bi yanî bi dronên xwe û tankê xwe û çeteyên xwe êrîşî di taxê sivîlan dike. Yanî ev girêdanek di navbera van hersê mehwera de. Doktor yanî destpêkê gelek gotin hatin gotin ser rexne ew ê ku rexne wek Yani hevalê me wek gotî ew raydarê han ji wextê axifî got heqê yani xelkê Şêx Meqsûd e çi bêjê bêjê yani. Di vê mijarê de yani wextê piştî ku bûyer çê dibê wextê mero şîrove dike ew çi çêbû çima çêbû çima çênebû xuya dike mero divê rexne bike. Yani divê mero xwe rexne bike û helwestê jî rexne bike. Ge mez ge însan zanibe wê çi çêbê ekîd wê yani yani wê tedbîrê xwe bistîne. Yani belkî çêtir bû wextê rêkeftinê yekî Nîsanê de me ew tax gîş bidaya destê destê wan bi aliyekî re yani tevlî îdara Helebê bûna bêgo bêgo eseyîş û kes hebe yani Wê demê jî heta yanî ez yanî ez neheq didim, ez maf dikim ser ser xelkê, xelkê me tirsiya bû. Yanî xelkê me pir tirsiya bû esasen ku wan kesana ev kesên Emşat û Hemzat werin di nav taxa wan de wê çi bikin eceb wê çi nekin yanî hewldan çêbûn ku meclisekê çêkin, meclisekî sivîl çêkin û ser vê bingehê ev ev rêkeftin berdewam kir. Gelek tenazulat dan yanî HSD'ê te dît ew ê hêzê leşkerî ji ji taxa kişandin yanî lê ev ev her tim heye yanî cama piştî bûyer çê dibe mero rexne dike ev rexne rast e yanî mero dikanê ser bisekine lê ew ê wê jî hene ancax vê jî wextê bûyer mero tiştekî dike wextê mero biryarekê di demekê de distîne timî li ser yanî îhtîmalatê wê hene. Yanî me dît wê demê hikûmeta Colanî wilo zeîf bû. Ev komkujiya Elewiya çêbû, piştî wê jî ê Dirzê jî çêbû. Hîn jî zeîf e. Lê wek me gotî ev ev guhartinê herêmî çêbûyî hêzek da. Ev bûyerê herêmî, ev guhartinên hanê, ev ê Siûdî, ev hişyariya Siûdî ya li ser derdora xwe û wilo ew yanî dîtin tişt destê wan de çûne yanî filitîne. Te dît me ew behsa vê mijarê kir. Gotina xwe ji bîr neke. Guhertinên herêmî rewşa Yemenê ku başûrê Yemenê dixwaze înfîsal bibe, Siûdî destûrê nade. Rewşa Somalê ku yanî Somalland dixwaze dewletekê çê bike û Îsraîl ew nas kirî, Siûdî destûr nade. Nakokiyê Siûdiyê û Îmaratê ku eşkere bû û teqiya. Yani te dît evel tarîx te jî yani te te ew ew pirtûka xwe yê ew ê li ser ixwana jî û keza te dît tiştin hene yani tiştin hene dîrokî ne tekrar dibin yani te dît berê wextê Cemal Abdulnasir ev nakokî careke din çêbû nakokiyeke xurt bû di orta dewletên Kendavê de û orta ew cexbê jî ew mihwerê ê netewî ê Ereba rêbertiya Cemal Abdulnasir bû. Te dît ew şerê wan çû Yemenê wê demê yani wê çaxê han û heta gişte Libnanê ev ev şerê şerê navxwayê ê Libnanê de çêbûyî ew jî yek ji wan sedema bû yanî ji sedemê wan wan nakokiyê di nav van dewleta de bûn. Îro tiştekî wisa çêdibe îro tiştekî herêmî bi vî rengî han çêdibe. Qurbaniyê wê jî hene. Yanî hîna nexuyaye wî kî jê derkeve, kî sax jê derkeve, kî dernekeve. Lê ev vêhan, ev biryar ne, ez dîsa dibêjim, ne mesela Şamê Şîbanî hat bala wî êrîş bike, êrîş kir. Yanî tertîbatê wê hene. Ev civîna, ev civîna Parîs bi xwe dixtekî Amerîkî li ser Îsraîl bi xwe heye. Tevî ku Amerîka timî dibêje ez yanî dixwazim aramiya Îsraîl ê herî girîng e ji min re lê tevlî wilo jî dîtina Amerîka ji herêmê re ne wek ê Îsraîl e, ne wek hev e, ne yek in. Yanî dervey ev ê ragihandinê ê Ereba ku tê gotî dibêje ê Amerîka çi dike ê Îsraîl dike. Ne wisa ye, ne her tişt dike. Dîtinê yanî hikûmeta Îsraîlî ên ana ê Netanyahu cuda ye ji ê Trump û îdara Trump yanî. Li kur nakokî derdikevin, nakokî di di tefasîlê wek ê Sûriyê de derdikevin yanî. Hinek berjewendiyê ev îdara Amerîkî hene yanî berjewendiyê wan î belkî kesayetî jî hene, belkî şerîkatê wan jî hene. Hinek tişta qezenc dikin, hinek encam girtine ji Qetariya û ji Siûdiya yanî naxwazin ew tiştin hene xera bibe ji bo tiştekî taxê Şêx Mexsûd ji wan re ma taxê Şêx Mexsûd ji Trump re çi ye û ji û ji Koşnê re û Eric Trump re çi ye? Yanî ji ji vana re ne tiştek e yanî dikarin vê yanî ê ê ê Îsraîlî tevlî ku niha di berjewendiya Îsraîl de ye xetereke mezin e li wan ne ji bo me. Ne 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 hezkirina wan ji me re. Wana ti carî hezkirina nanêrin yanî. Ge Ev mihwerê han, ev xeta hanî nuh Tirk û Siûdî bi alavê xwe ev ê hikûmeta Şamê êrîşe Xweseriyê Demokrat bikin, Rojhilata Firat bikin, ev gefeke li ser Îsraîlê jî. Lê Îsraîl heta kîjan derecê tedbîrê xwe standine ji Amerîka? Yanî dikarê gelo Amerîka jê re sînor danîne ya na? Ge sînor danenîbin ez dibêm ne yanî Ne ne em ê herin cem wan. Wê wan bi xwe werin. Yani wê wan bi xwe xwe biparêzin. Yani pa, wan xwe biparêzin çawa wê nehêlin Tirk bi wî ciyî gînin. Yani nehêlin hêza Sûrî evê ku gîj Îslamî ne ku talî talî re yani xewna wan ew Netanyahu vî tiştek cem heye Netanyahu nanêrit kes mirov çi dipeyive. Çi dilê wî de heye û ser wî hukum dike. Ew zanî dilê wan da ku werin Quds tehrîr bikin û tê de li mêş bikin. Mescid el-Aqsa li wê re. Ew zanê, bi tiştî zanê û ser vî esasî kar dike. Lê her demê ez bawer dikim ev yanî tiştek Îsraîlî tiştek biriye lê wê pê neqane be. Ser meseleyên û başûra Sûriyê tenê bibe û Tirkiye bakur bibe, ez dibêm tiştekî demokî ye ev ya. Wê xuya bike yanî di înekê de deh roj de ne demeke dirêj de divê helwesta Îsraîl wê zelal bê di vê meselê de. Ew dixwaze. Sînora ev mihwerê hanê ê Tirkiyê ev ê ku dixwazin Mescid el Aqsa da mêş bikin, rizgar bikin ji huwa ew dixwaze ev herêmê giş têxe destê xwe ya na. Ev dimîne li ser dîsa dimînim yanî dimîne li ser helwestê helwestê Amerîkî ya jî yanî wê çiqa yanî Netanyahu hikûmeta Îsraîlî dikaribê ev xeta hanî Amerîkî hinekî bişkîne. Dizanî gelek yanî ancak vê jî tebeqat hene ji astengiyê xistinê ye. Cî alî Barak ra, cî alî xwe dikin ino êrîşê Daîş dikine. Tamam yanî ev cara talî heftê heftê êrîş kirin ev ê balafirê şer Sê gotin sê sê Daişî hatin kuştin, çar Daişî hatin kuştin. Zanî dua Rîçard Gîşî de yanî ewan dixwazin tiştekî bidin, dixwazin nasnameyekê bidin hikûmeta Şamê Amerîkî ev ê ku beşa siyasî ji Amerîka ev ê ku niha berjewendiyê wan dimeşîne dixwaze kerasekî li vê hikûmetê kin ev kerasê ku li dijî terorê şer dike û wilo dîwareke li hember hember vê terorê ye. Ev ev yanî pirsa yekemî ez hêvî dikim ev bersiv min da. Pirsa doyemî ez bawer dikim te behsa reform islah şer. Islah şer erê. Vê tiştî yanî ez yanî xortin Efrînî bi rastî yanî heqê wan heye dibên yanî ma kes xêrî Efrîniya nema ev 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 fermana bi serê wan werin ev bû çend car ferman serê wan têne yanî ev sê cara koçber bûn ev cara çarê ye zanî ev vedigerê cewhera doza kurdî diktor cewhera doza kurdî ser sê tişta ava bûye yani ser sê tişta berxwedaniyê li hember ser sê tişta yek jê islah şerq e yek jê peymana Lozan e û yê sêyemîn ew ê mîsaqa millî ye ew ê ku Tirk dibêjin. Ne mîsaqê millî ye me. Mîsaqê millî ye me jî heye. Ew mîsaqê millî ew jî behsê dikin. Berxwedana Kurdî Kurdistanê ev sed sala li hember van her sê tişta ye. Meraw ku werê vegerê ê Islah Şerq balê xwe didê du xet Kurdistanê hene. Yek jî Rojavayî Ferat e û yek jî Rojhilatî Ferat e. Ev Kurdistana ê Bakur heta heta dadikevî li ceme yanî alî alî Kobanê û alî Ferat. Di carekê birêz Ocalan di behsê kiribû. Ew xwe pirtûkek jî heye yanî baş şîrove kiriye ev meseleyê Islah Şerq çi ye. Ew ê Ogor Omîd Ongor ev jî nivîskarekî Kurd e yanî pirtûkek bi zimanê Îngilîzî di cemaet Holandî de derxistibû. Di hevdîtinekê de birêz Ocalan dibêje wana ji bo ser meselê Islah Şerq. Dibê xuta ê elif ê ê ê rojavayî rojavayî Ferêt qedandin. Dewleta Tirk, Cumhuriyetê. Ma hîn temam nekirine beşa ê hindir de, beşa rojhilat yanî. Yanî min ev mesela min hinekî şopand, min hinekî xwend, min hinekî da dû yanî. Min bala xwe dayê di rojavayê Ferat paytextek tenê maye. Ew paytext paytextek tenê ê Kurda maye. Çanda rojavayê Ferat giş ew çanda wan, ew dîroka wan, ew strana wan, ew folklora wan giş di Efrînê de. Efrîn paytextê yanî Efrîn yanî Efrîn tenê ji wê planê xelas bû. Ji ber ku kete tevlî Ferensiya bû û dûre tevlî Sûriyê bû, dewleta Sûriyê bû. Ji ew planê han ev ê ku bi giraniyê Tirkiyê ku hatî ser jê xelas bûye. Te dît hewldana xwe dan dewleta Sûrî hinekî hinek Ereb şandin wir bi cî kirin keza lê ne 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 ew ne ne bi îmkanê dewleta Tirkiyê bikê ku werê xera kirin. Balê xwe bide wexta Major Noîl hebû. Major Noîl di 1919 de wexta çû got kê dewleteke Kurdî ava bikin paytexta wê Malatya li Sîwasê ye. Ew mala Bedirxaniya çûn wan devera. Çûn deverê çûn Dîlokê, çûn Mer'eşê, çûn Sîwasê û çûn Malatyayê. Van devera. Evana çima ev ya? Ev devereke Kurdî bû. Piraniya xwe Kurdî bû. Ne ne Kurdistanî ye wek ê Amedê bû, Mêrdînê bû lê ev jî devereke Kurdî bû dihat hesabkirin. Heta Ûliye Çelebî wexte tê berve berve Kurdistanê tê ji wir dest pê dike yanî ji wir dest pê dike axa Kurdî dest pê dike li wê rê. Berî Ferê derbas ke. Ev deverana tu balê xwe bidê 100 salî de çi çi bi serê ve devera bû. Ev dever temamî yanî karî bêjî 80 sedî ji plana wan pêk hat. Tirkkirina wê hewa herêma. Bi hemû alava heta heta bi alavê çepa partiyê çep ew ê ku hîştin Kurd zimanê şoreşgerî zimanê Tirkî be. Stranê şoreşgerî stranê Tirkî bin. Te dît ku Kurd demekê bilo bi kom bi kom tevlî tevlî ev ê partiyên çep bûn yanî devrêmcî tevlê bûn û taybet ew kesê ku Rojavayê fehm. Yanî bala xwe bidê deriyê deriyê ew çepê han ji Kurdê Rojavayê Ferêt re vebûbû bêtirî ev Kurdê ê Amedê û Mêrdînê û Wanê û wan kesan a. Li wir mecal dabûn wan Partiyê Çep ê ku dewletê nehatî tirkkirin bi ew partiyên çepê dewletê. Yanî çep heye û çepê dewletê jî heye. Ew partiyê çepê dewletê malê xwe didê ew herêm hate tirkandin. Yanî dinanî dinêrî encamê hilbijartina da balê xwe bidê ev deverên ku Kurd 70 sedî ne jê Mer'eşê Kurd deng 4 5 sedî tînin. Hinekî hêzên Kurdî, tevgera Kurdî hinekî li ser Adiyamanê kar kir. Adiyamanê xetereke mezin yanî nîşaneke xeterê da Tirka, da, da Cumhuriyetê. 2015 de bala xwe bide encamê hilbijartinê Adiyamanê sê çar didan gişte bîsta. Di hilbijartinekê de yanî di çar sala de. Çar pênc bûn ê ê dengê Kurda giştin bîsta. Giştin bîsta mete bigînê 80 jî. Ji ber xelkê Ediyamê, xelkê Semsûrê Kurd tê de 80 sedî ne û eşîrê Kurda yî pir kevn li vêre ne. Pirê wan ê reşwanî ne. Zanî ew eşîrak dîrokiyê li wan devera yanî. Cemel çima 2015 da yani em vegerin ev mesela Islah Şerq 2015 da Dewleta Tirkiye wextê Sûriyê de mudaxele kir Rojavayê Ferêtê ê hindir Sûriyê de kir beşek ji plana Islah Şerq. Wextê kir beşek ji kur dest pê kir ji Efrînê dest pê kir. Bi destpêkê kete Bakurê Helebê. Bakurê Helebê planê bingehê bajarekê ava kir li wê de. Di navbera Qubasîn û Tilhasil Tileran û Kefersexîrê di wan de re bajareke mezin wilo xwest ava bike ino wek wek dîwarekê têxê di orta herêmê Kurday Rojhilatê Ferat û Rojavayê Ferat. Ji wir dest pê kir ew plana wan nehat serneket serneket ji bo sedemeke civakî ew malê ava kirinî diz mizê ew ê muqawelata û eqarata ketibûnê mal gelekî biçûk çêkirin xelk rabû tê de rûnene yanî ne yanî wele wê serkeve yanî wan ve tişta serrast bikin belkî serkeve jî wê bajarê ava bikin ev plana wan e milyonek kes têxin wê deverê han da ji wir dest pê kirin dûre hatin Efrînê 2018 da 2000 me dît ew ê koçberbûnê wan û çawa çêbû Efrînê bindest kirin û niha jî temam kirin bi Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yanî Te di balê xwe de dê ye ev plan ne wek ê Tirkiyê de hatî meşandin, Islah Şerq giringiya Efrîn ji wan re Efrîn xetereke pir mezin e li ser Tirkiyê. Efrîn paytexta Rojavayê Feratê Kurdistanê ye. Hema ew tişt hebê geş bê, mumkin e di rojekê de wextê Kurd rehet bin, rehet karê siyasî bikin, ê li Mer'eşê û ê li Mêrsînê û ê li li Adiyamanê wê gîş vegerê cewherê wê li kure cewherê wê li Efrînê. Yani ev giringiya Efrînê ji ber wilo Efrînê ji dewleta Tirkî re giringiya wê yani bin dest bixe pir giring e ji wan re ji ber ketiye beşekî ji vê ew ê ji vê xetat islah şer bêjim wan. Û ev jî ez dixwazim bes tiştekî diyar bikim doktor. Plana islah şerq. Emrê wê ne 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 di 1925 de hatî avakirin yanî. Destpêkê di muhada Peymana Berlîn de 1880 de di peyman hebûn piştî şerê Rûsa û Osmaniya ê Ebdulhemîd tê de têk çû. Ev peyman çêbû lejnak çêkirin lejna navê wê Lejnet Islah Şer. Ev ev lejne yanî ew ê wê karê wê çi bû? Karê wê ku Ermene bi cih bike. Ev kesî Ermen. Me dît Kurd dijî vê ewê derketin, dijî vê peymanê han derketin, dijî vê lejnê derketin ji ber digotin ino wela wê Ermene bi cih meke. Yanî Ermene wê têxe cî Kurda. Û karê xwe hinekî kir û astengî ketin pêşiyê wan dora. Ev Islah Şerq piştî Cumhuriyet ava bû ev nefsê va lejna, nefsê vê fikrê han Tirka stand. Tirka stand ku kirin planê xwe li ser Kurda tetbîq kirin. Yanî berê di Muaheda Berlîn de gerek tetbîq bû yanî ser Kurda werê ji bo Ermena bi cî bikin yanî ew deverekê ji wan re bînin, dewletekê ji wan re ava bikin. Cî ku Kurd pir lê henî yanî Kurda kêm bikin ji bo dewleta Ermenî dewleteke Ermenî ava bê yanî hejmara wan bêtirî Kurda bê têda yanî ev plan bû. Piştî Ermen çûn Kurd û Tirk tenê man Tirka ev plan stand ser Kurda çêkir. Ji ber ku ji bo re stîtan jî nemeşiya. Kes nehate Amedê. Hewl dan ku Bulgara wînin, Tirkman ji ewê wînin, ji ji Ukrayna wînin, ji Qirmê wînin. Gelek tişt kirin yanî lê ew nebûn. Bi piştî demekê dibûn Kurd yanî di wê demê çanda Kurdî gelekî xurt bû. Kesên ku hatin jî bûn Kurd. Nihanî derê Amedê kesên eslê wan Bulgarî ne Kurd in. Tevlî tevlî vê bûn yanî. Bes min xwest mes dîroka meselê Islahê Şerq pir kevn e. Yanî 1880 dê heta îro berdewam. Û yanî ev yanî îro pêvajoyê aştî ye. Pêvajoyê aştî li Bakurê Kurdistanê cewherê wê ku vê planê were sekin. Ev plan rawestî. Wextê ev plan rawestî çi ye yanî çi manê wê rawestî? Ji manê wê di hêza Kurdî, tevgera Kurdî bi rehet dikaribin xebatê xwe di van devera de bikin û denga jî ji wan bistînin û careke din ava bikin. Ev tişt bi rastî yanî belkî ber çava xuya neke roj şevekê de ka bêjin Kurda çi anî, Kurda çi ji me re anî, ev aştî çi ji me re anî. Ev yanî bingehê çanda Kurdistanê di vê pêvajoyê de divê were careke din avakirin dijî vê planê. Dijî vê planê tu nikarî bi şer bikî. Bi şer nabe. Ji ber ku 100 salî wana kar kiriye divê tu jî hema sala kar bikî ji bo careke din ava bikî û vê planê Belê işte yani te behs kir projeyekî zêdeyî 100 salî ye û dagirkirina Efrînê û êrîşa ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê xelek e. Yani xelekeke di vî projeyê dirêj de di vê zincîra dijî Kurda yani ya van êrîşan û ji hol rakirinan û komkujiyan ev di xelek in. Ne tenê Kurdê Rojava te diyar kir ku tevahî Kurd hedef tên girtin yanî warê etnîkî de werin paqijkirin, werin tirkkirin, dewlet destê xwe bide wir di bajaran ava bike yanî kesê ne Kurd bînin wir bi cih bike. Xwazim bes tiştekî heval Tariq tiştekî bes tênekî ev ev plan yanî ne tenê Kurda koçber bike û bişîne zextekî li ser Kurda bike tehdakê bike heta bijîn em Tirk in. Bala xwe bide kê ji kê ji vê planê derketiye. Bala xwe bide wana Hakan Fîdan yek ji wan. Hakan Fîdan ji vê planê derketiye. Yani ew ew planê Islahê Şerq ku yekî wek Hakan Fîdan ji wan re derxê ma wê çima dev jê berdin. Zanî ji ber wilo berdewam dike. Yani ez dixwazim bêjim mesela Tenê Tariq ez dixwazim ez ser gotina heval Husên bêjim di encama wê aqlê dijî di 41 salê de 2 trilyon xerc kirine 2 trilyon. Ev bi ev li xwe mikurhatina Numan Kurtulmuş serokê parlemanê Tirkî. Yanî berê ve dişartin te dît xwestin bêjin bandora şer tune û me tevgera azadiyê tune kiriye û hebûna wan li bakur nemayî vê taliyê îtiraf kirin xwe mikurhatin li bakur jî şervan hene û te dî wextê derketin ji zaba jorîn û ji aliyê Botanê jî derketin. 2 trilyon bala xwe bidê 2 trilyon di şer di 41 salê dawî de. Îca dibehesibîne ew serhildan û ew proje. Dixwestin tacîdar bikin yanî ez hêvî dikim temaşevan dê vegerin bixwînin gotar yanî pirê yan jî hemû gotarê di navendê di bi navê heval Hisên Cimo ne. Ew ew proje li ser danî lê proje çi dixwest di 1925 de hat erêkirin di perlemanê Tirkî de yek ji hedefê stratejî bala xwe bidê dê di 1950 de yek Kurd nemîne li Amedê bêz Kurd im. Kesek nemîn li Amedê. Di ba yani ana dibêjim ez bêqey tevzînok bilaşê min tên. Ez bawer dikim nifşê pêşî Birêz Ocalan û hevalê xwe bi wê zanebûnê çûn gundê Vîsê Tariq. Yani ew gundik ew gundê gundê hevalê wana Şehîd Samî çûn li wî gundî kongrê xwe çêkirin û dewletê xwest dîsa di di zindana de şikenandinekê di wir de bike. Ez bawer dikim a tevgerê bi zanebûn bû li gundê Vîsê çêkirin ê girêdayî Licê Licê Amedê û û wan jî zindan nebirin Tirkiyê. Ma gelo nikarîbûn zindanekê çêkin li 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 Mereşê ya li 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 dîrokê ne li navenda Kurda û ez bawer dikim dîsa li gor dişopînim li gor dizanim ew berxwedêrê gi diruşmeya berxwedan jiyan hildan Amed kirin navend û ji wê dikê ji xwe tevger nema. Yanî piştî înqilaba 12 Eylûlê bi serokatiya Kenanî Virîn çêbû di 1980 de di du sala de heta ê yekî silavek li hevalê tevgerê kiribin silavek Ew jî girtin 5000 girtin ê ew tevgera azadiyê dibê qonaxa berxwedana zindana. Ew tenê mabû zanê. Ji bo yî temaşevanê dîsa dijim ge nexwînin plana meşrû islaha şer yan jî zagon, qanûna çakkirin, sazkirin, reformkirina şerq bê bi çi navî lê bê kirin, hedefek wê yenî stratejî hebû ji ber şerê cîhanê duwemîn û ji ber rewşê ekonomî Ne giya serî. Lê ne li Kurdistanê gişî ne giya serî. Yani sed serî. Erme. Li cîna giya serî. Û balkêşê Doktor Tarık di hilbijartinê dewleta Tirk plana Birêz Ocalan û tevgerê nas kir di hilbijartinê heftê Hezîranê de êdî heftê Hezîran 2015 zêdî 13 sedî denge hatin îca ana miro here Kurdistana gi hatibû asîmlekirin, hatibû însîharkirin. Di deng çilo Semsûrê û deverê di bilind bûne. Girîng e merov vegere wêne. Ji bo lo dewletê ku em ew hilbijartin ez qebûl nakim. Ne tenê ji bo Erdogan derneketibû nikarîbû hikûmetê çêke. Metirsiya mezin Erdogan ne ji ne ji CHP tirsiya. Zane metirsiya. Ê ku ber çava bû heval nafe ez tu gotin naxwaz xwe dikim. Ê ku ber çava bû gotin ji bo Erdogan naxwaze Xêra deng nebirin. Ne ev sedemek ê ber çava bû. Sedemeke kûrtir hebû. Ji ber Erdogan kesekî ku bi Tirkiyeyê bawer dike. Ne yanî ne bes kesatiya xwe dixwazî berjwendiya xwe û malbatê xwe bike. Hinek xizmetekî wek Netanyahu çawa xizmetekî ji Îsraîl re dike xizmetekî dirêj Erdogan jî bi vî rengî kar dike di wê hilbijartinê de. Dest pê bû. Yani nizam tiştê xwe qedand ez ez dixwazim bes tiştekî din bêjim. Heval Tarık pirsek te heye? Na kerem bike Heval Husên. Meselê di şîroveyê de yani ev ihtimî tiştin ber çava hene yani ez hêvî dikim yani ez jî ez jî yek wek yani ez jî yek ji van kesan esasen yani tiştê mero ber çavê xwe dibînê mero wê şîrove dike. Ev jî pirsgirêkekî ji me re çêdike ji ber doza plana li dijî Kurda ne giş ber çavan e. Yanî pirê ji wan ber çava xuya nake. Belkî yek bêje ya me piştî piştî Efrîn têk çûn û nizam çi kirin û firotin keza tu dibê behsa islah şer dikî û çikî çikî. Ev di programa wan de heye. Yanî em ne tiştekî tînine Ez ez hêvî dikim ku şîrove yanî şîrove me jî ev nifşê nû jî yanî bingehê tişta bêtir bigerin. Ji ber doza kurdî dozeke ne zelal e. Yanî ev eksî ev hemû gotinê tê gotin û dozeke zelal e û em zanin em çi dixwazin û û xuya ye xuya ye çi gerek e were kirin. Ne xuya ye. Doza kurdî ebeden ne zelal e. Zanî heta îro doktor heta îro kurda Nizanin şîrove bikin Şêx Seîd Pîran çima got bila yek ji lawê Ebdilhemîd bibe xelîfe. Heta îro nizanin. Heta îro dibêjin xêr misilman bin. Dît? Yani yani balê xwe bidê rastiyeke wek vênê tiştine heye Şêx Seîd bi xwe nikare bêje. Nikare bêje çima? Nikare bêje çima got bang lawê Ebdulhemîr kir û ne destpêkê şoreşê dabû ha. Wextê zanibû kê şorek şoreş têk biçe. Ev gotin got. Destpêkê de ev tişt tune bû. Destpêkê wextê îlana ew ê bû, şoreşê bû, negotibû. Ti carî Şêx Seîd negot bila Lay Ebdulhemîd bibe xelîfe ji Tirkiyê re. Yanî wî ji sedemekê got lê negot. Xêr negot, heta îro ne zelal e. Heta îro Kurdekî şîrove nekiriye ka çima Şêx Seîd got bila layekî ji Lay Ebdulhemîd bibe bibe xelîfe ji Tirkiyê re. Yanî wî xwest armancek wî hebû. Hewl da. Got ez ê bikim. Ya bibe ya nebe. Yanî ya bibe ya em em têk çûne têk çûne. Ew hewldana xwest ku cumhuriyetê bixîne. Di wê demê de xwest ku cumhuriyetê bixîne. Wextê dît gelê Tirkiyê ranabe ye. Yanî bawerî hebû no gelê Tirkiyê ne razî ye ji Mistefa Kemal ku ew êrîş bike wê wan hinekî wan jî wê alî Îzmîrê û alî Stenbolê û alî wê ew jî êrîş bikin. Zedî Stenbolê ji Mistefa Kemal hez nedikir. Yanî Mistefa Kemal piştî 8 sala ji Cumhuriyetê cara yekemîn çû Stenbolê. Nedixwest here Stenbolê yanî û xelkê Stenbolê jî ji wî hez nedikir. Timî li Enqerê dima û Enqerê jî kir paytext. Wextê Şêx Seîd dît ino belkî tiştek hebe ev miletî Tirk bilivîne, tevlî şoreşê bin. Got ez çi bikim, ez bangekê bikim bira bira layê layê Sultan Ebdulhemîd ew bibe xelîfe û ez dawa îslametiyê bikim. Armancek wî hebû. Ne ji bo xîlafetê vegerîne, ji bo cumhuriyetê hilweşîne. Ji ber hingî xeterê wê dît, xeterê cumhuriyetê dît, got bila gelê Tirkiyê tevlî me be, rênî vê alavê nedît yanî. Ev alav dît ino belkî Tirk jî dijî vê cumhuriyetê re bin ji ber ku jê nerazî ne. Min ê bala xwe bide. Tê mera bilo tiştna besît çîrove bike. Mera bêje Şêx Seîd însanekî İslamî ye û aslan dawa xîlafetê dikin. Baş ye belkî hinek bêjin baş baş ser neket wê niha em ê niha Efxanistan bûne yanî. Ji ber pir tiştê ê Kurda doza Kurdî ne zelal in. Divê yanî yanî divê mero kedekê bike heta heta tiştna nas bike û mixabin her tiştî nayê gotin carna. Yanî heta di alî alî siyasî de jî hinek rexnê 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 min jî hene. Rexnê min jî hene alî carna heval siyasetê xwe çawa dimeşînin rêveberî bê ya başûr bê rojhilat bê lê em vê jî zanin yanî di doza kurdî de her tişt nayê gotin yanî ji ber tu alavê xwe diyar dikî dora alavê xwe xebatê tu diyar dikî yani tu nikarî bêjî ez ez xebatê siyasî dixwazim ez dixwazim mekatibê xwe li ê partiyê li Mer'eşê vekim û Mer'eşê de dengê te di du sê ji sedî ne yanî. Tu nikarî bêjî ez dixwazim plana Islah Şerq xera bikim. Hêdî hêdî ez bikim. Tu tu nikarî bilo vekirî bêjî bêjî ez dixwazim Mem Ararat bişînim bajara ji bo ew stranê Kurdî xelkê zimanê Kurdî hez bike were armanceke dîtir heye. Ne were xelk çepka xwe û strana bêje. Zanî? Yanî ev tişta gî li plankirin tên meşandin, her tişt nayê gotin, ne mana wê no ev tişt kes kesek li dû wan tune yanî. Tevî ku Islah Şerq tê karkirin, tevî ku li dijî wê jî tê karkirin e, gavekê wan pêş ketin, dît me got çiqa ev giringiya Efrînê ji wan re, giringiya Şêx Meqsûd Eşrefî ji wan re, giringiya ku Helebê bibe bajareke îslamî. Ji wan re yanî. Ji ber wilo jî ev tax ev taxê Kurda xwestin ji wir derxin ji bo bibe rengeke ixwanî peraseke ixwanî li li Helebê kin. Yanî şerê Kurda bi dewleta Tirk re û şerê dewleta Tirk li dijî Kurda nixumandiye û gelek tişt nayên gotin ji her di aliya ve. Lê her di alî Kurd û dewleta Tirk hev baş fêm dikin. Alî dizane ê di çi dixwaze û ê di çawa pîlan dike. Ji ber vê yekê gelek tişt hene yanî nayên gotin. Û carna wan şaş dibin, carna em jî şaş dibin. Erê, bes miletê me jî gerek zanibe ku ev berxwedana 50 salî ya hatiye kirin. Li hemberî dewletek mîna Tirkiyê ku bi devê xwe dibêje me du trilyon dolar xerc kirî yanî 2000 milyar ne hezarek yani hezarek milyar 2000 milyar. 2000 milyar. Ev tevgera ku bi van imkanatê xwe yî besît şerê vê dewletê kiriye gerek miletê me li gorî me gelekî pê serbilind be. Û berxwedan yanî berdewam dike yanî mesela ne ku îro prosesa aşîtiyê heyî xelas baweriya me bi dewleta Tirk hatî û em ê dev ji berxwedana xwe berdin. Ev prosese berxwedanek e ku em qels bibin wê me têk bibin. Ku destê me sist bibe wê me têk bibin yanî. Ew jî dizanin di bin cilikê çi dikin û em jî karê xwe dikin û em xwe xurt dikin. Yanî mesela ne atifî û mesela ne îro berxwedanek me bajarekî me ket millet li me kom bûn û çete li me kom bûn teyara û topa şervanên me şehîd bûn giş û ve paşê venegeriyan ne dawiya vî şerî destpêka vî şerî nêrîna min de. Heval Nawaf Fegedî tişkî bêje wekî dem behsa Yani em ê bên ser mijara xwe yê sereke yani Erdogan yani tiştê dayîn bêjin ce ê neh neyê yani ê 1925 yan jî wekî di berî gi dest êrîşa ser Efrîn vê kirin Erdogan pir dubare dikir digo Kurd li Efrînê 30 sedî ne û Ereb 70 sedî ne yan jî zêdetir digo cana cana bêg nisbe jî hebe. Lê di rastiya xwe de Kurd 95 sedî bûn û hejmarekî gelekî kêmê Ereb hebû. Ji xwe bajarê Kurdî bi tamatî Kurd Rojavayê Kurdistanê ji bo temaşevanên ji dervî Rojava zanibin Efrîn û Kobanî bûn. Bajarê gelekî yanî hevbeş in Kurd û Ereb û Siryan û Ermen û ê din in. Li ser wê bingehê jî hereket liv û tevger kir. Ana girêdayê vê te got Doktor Tariq te pirsa civîna Parîs kir me bersiv neda. Civîne ji bo temaşevan dîsa dijîm ê Rojava jî û ê derve jî. Ev civîn di navbera rayedarên Îsraîlî de û Esedî Şêbanî çêbû û ji me re ne balkêş bû lê balkêş bû ji bo xelkê ki Hakan Fîdan jî vedikê. Di encam de tiştê Îsraîliya dixwest ji bo başûrê ji bo Colan a gi berê bin destê Îsraîl de ye û deverê Îsraîlî nehketiyê de tev hatin tanjware ji bo razîkirina Tirkiyê jî bê kirin êdî dest pê dibe çar pênc tax hebûn wek me got Eşrefiyê û Şêx Mesûd û Benî Zêd û Siryan û yanî çar pênc tax mabûn ki berê Tirkiyê destê xwe danî ser. Balkêş bû wextê ki rejîma Beşar Esed ket gurê boz hatin û ew dirişm tedî ew ew simbola xwe tilîkê xwe bilind kirin û ala Tirkiyê jî li ser kelehê bela kirin û me di navenda Kurdî ya Lîkolîna navenda me me ser vê mijarê jî danî. Ana hedef di temamtî bajar bê radest kirin Tirka tev gi tehdakî gelekî mezin vî bajarê hatî jî aliyê Tirka bi xwe de. Ez ê bilez bêjim di dema têkiliyê rejîma Sûrî û Tirkî xweş bûn dema Beşar Esed çû siyaha xwe û îcazatê xwe yî malbatî li wê de kêrkirin û Erdogan jê digot birayê min Beşar Di wê demê de Meclisek wan stratejî hebû 2009 Meclisa stratejî hebû bajarê Heleb ji ber bajarekî sinaî ye û 35 5000 munşeê sinaî ane ji diyane. Wî çaxî derbeyek mezin li karê li destê yanî hirefiyîn û ev kesê bi destê xwe kar dikin û yanî ticaret Tu tekafa tê tune bû yanî. Dewletekî mezin wek Tirkiye û dewletekî perîşan wek Sûriyê xelkê Helebê bazirganê wa kesê herefiyînê wa kesê din gelek tedir hat. Û a di piştî ki ev mesele dayî bû ca têkiliya Beşar û Erdogan xerab bûn hatin ew fabrîke meamil mesne'ê Leyremon ê ki 60 salî ava bûn tev rakirin û birin Tirkiyê. Ê firotin, ê rakirin, ê xera kirin birin. Cara siyemîn îca vê carê îca dixwazin temametî radest bikin. Şêweyê berxwedana Kurda di demekê de ji sala 50 li Bakurê Kurdistanê ji sala 50 heta sala 70 Kurda tenê gerek xwe biparasta. Tenê bimana Kurd. Ana xelkê Heleb û Kurdê gil wê dikê mane wê şêweyên guncav bibîn munasib bibîn ki xwe biparêzin kurdiyeta xwe jî parêzin xwe biparêzin gelkî girîng e ser her tiştî rê kurdîtiya xwe jî parêzin û ê ki vegeriya bi Efrîn jî di vê kêlîka de bêguman yanî wê ji xwe hîn hîn baştir e. Wekî di ê dibê we zanîba na divê em tiştekî di bîr bînin Tariq. Berê jî niha Tirka êrîş kir û ser neketin. Ew êrîşa mezin. Piştî rûxandina rejîmê û çeteyê Ebû Emşa û Ebû Hem va va çeteyê bi navê Ceyş Wetenî Sûrî navê emeliyê kirin Fecr El Hurriye û Îtîlaf bi temametî teyîd kir, 108 roja bi tank û top û firokê cengê û bi drona nikarîn bi ser ketina. Berxwedanek gelek mezin bû û divê em bêjin erê ana hestê netewî ew bûye û bertek li hinekî li hemberî heta netewa erebî çêbûye lê divê em bêjin xortê ereba jî wek xortê kurda di cenga bendavê de li ber xwe dan û şehîd ketin û bi îrada xwe yê azad çûbûn wê dikê ji ber ne nehatin li devê deriyê bajar. Berteka me çêbibe li hemberî hikûmeta şer e mafê me yê. Berteka me çêbibe ê ki dest kujî kirine mafê me yê. Lê anha em ê çiqa aniyê xwe em ê hişyar bin. Belkî hinek xedrê bikin, belkî hinek niza çawa bikin, belkî kurd jî wilo bikin. Yanî tu nizanî wê çawa bibe. Lê ana tiştê karê tê kirin, karê sereke ev yekitiya çêbûye. Tariq, yekitiya netewî di asta Rojava de, di asta miletê milet de, di asta nivîskara de, di asta çalakvana de, di asta kesê sunna el muhtewa li ser tevna civatî û ya girîng helwesta Serok Berzanî, Serokê Herêmê Serokwezîr Nêçîrvan Berzanî, Serok Serokê Yekitiyê Niştimanî Kurdistan Bafil Talibanî, Tevgera Azadiyê, Dem Partî Tiştek qenalên kurdî em bi nav bikin, Rûdaw, Ava Media, Kurdistan 24, Qenal 8, KNN, Gelî Kurdistan, Rojava û Ronahî û El Yewm û hemû qenal yanî. Lê stêr lê mero ji bo mero a Xwedê bêje bi taybet rola Rûdaw, rola Ava Media, rola Kurdistan 24, rola Qenalê de gi di hestekî netewî çêkirin. Me meşa li Amedê çêbû me dît wekî wekî behrekê bû xelk dihejî dimeşiya. Îro min min gelekî tev ew qasî gi em bi êş in û bi kêrîkê hestiyar in lê wextê me rot bînin meşekî wilo çêdibe li Helepçe Helepçe ge ge her sal yanî bi xwezî temaşevan Helepçeyî ji me bibînin ji gava ew komkujî çêbûyî Kurdê Rojava, Kurdê Efrîn, Kurdê Heleb her sal di şazdehê Adarê de derdikevin Helepçe bîr tî îro Helepçe jî silav vegerand û derketin meş û mîtînga. Yanî pêwîstiya me em nirxandinekî bi xwînik sar bikin û li xwe mikurên em bê me şaştî kir û em jî wek navend bêjin gerek me mesele çend alî kiriba û me çend me çend caran rakira û daniya û lê bineriya û pêşniyar kiribana û em bêjin heqê heqê xelkê me li me yê yanî em li ber şehîd Ziyad û hevalê wî em ê rexne dayîna xwe bikin. Lehengê Kurd, qehremanê Kurd Ziyad û hemû berxwedêrê wê dikê bêguman deyndarî ne tenê ji aliyê hestiyarî de ye. Ge em hêsra bibarînin ew jî heq e, ge em em çi bikin lê ewaya ne ew qa hejiyanê dikirin. Yanî ji layê xwişka xwe dibêje, ji xwarzê xwe dibêje bê ji ber ez gelkî ji te hez dikim ez ê li ber xwe bidim. Yanî ji ber em jî gelkî ji wan hez dikin û em jî gelkî rêzê ji wan digirin ê em jî li gor xwe li ber xwe bidin. Yek ji alîkî de em ê rastî miletê xwe li tişta bêjin, em dibêjin tiştê hûn bêjin di cihê xwe de ye, wek do fermandarekî qesedê jî got, lê em ê bêjin jî gerek em ji wilo hîn zanetir bin, hîn hişyartir bin, hîn mesela çend alî bikin ku em karibin bigihên encama, ji ber ev alem Ez ê gotina dawî bêjim, dema ji Trump pirsîn gotê qanûnê navdewletî nas dike, got ez qanûnê navdewletî nas nakim. Ez qanûnê xwe yê exlaqî nas dikim û ez bawer dikim ne hewceyî tiştekî ser Trump bêjin û Trump û exlaqê wî û qanûnê wî nas dikin. Asta wî giyayê dê dibêje Greenland, Greenland devereke girêdayî dewleta Danîmarka a endamê NATOyê. Em danûstandinê vê rewşê dikin. Wê Emrîkî çi bikin? Na. Em ê çi bikin? Em ê li derve çi bikin? Wê xort û keçê Kurda ê dizanin bi zimanê dinyayê tevî. Bi çînî zanin, bi yabanî zanin, bi elmanî û fransî û îngilîzî û portugalî û spanî zanin. Wê çawa bikin, wê çawa kar bikin, wê çawa deng bigihînin dinyayê. Wê rayedarên rêveberiya xweser Wê çawa bi lez şaştiyê xwe serrast bikin, wê çawa karibin xwe bigihîn ragihandinê, wê çawa derkevin pêş milet, wê wê nehêlin kêlî bi ana heval dost û û birayê û xwişk û dayik û bavên hêja. Anha hikûmeta Şer û Şêbanî bi piştgirtiya dewleta Tirk haziriya şerekî mezin dike. Wilo vekirîn bêjin. Miletê me hinek bê ji bo milet bitirsin. Miletê Kurd bitirsin. Miletê Kurd yanî di dîrokê de navî û qehremaniyê pev re hatî gotin. Di dîrokê di navî wêrekê pev re hatî gotin. Niha vekirîn bêjin ev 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 keftilefta di ragandinê dikin û dibê ca ana derew in nih derdixin. Hinek dibêjin bê ma kesê qîn dike e. Ew dizanin derew e. Ê çê dike derewê zani derew e. Lê dizane ji kê re yê û zanin wê çiqa yêqîn bikin. Dibê alî dibê dibê şervanê pkk û filûl ê nizam û qesedê pev re ne li dêr hafir. Filûl li Şamê ne. Berpirsê wa, fermandarê wa, maldarê wa hikûmeta şer e peyman bar çêkirine. Yanî îtîfaqat bar çêkirine. Lê temaşevan wek wek bombarduman keyî. Yanî qesf qesf keyî. Ê me ez ji temaşevana dibêjim, ez ji xwe re jî dibêjim, ji temaşevana ji ber ez ez rêz digirim ji wan re, hurmeta min ji wan re heye. Ez ana jêdera mî sereke qenalê kurdî ne. Qenal Rojava jî hene, Başûr jî hene, Bakur jî hene û Rojhilat jî hene. Qenalê Kurdî, kesayetiyê Kurdî, nivîskarê Kurdî, saziyê Kurdî, navendê lêkolînê Kurdî, ajansê Kurdî, websaytê mal televizyonê Kurdî giş hene. Ez nabê kêjanê bine, a tu lê rehet e, a dilê te dixê cî de lê bine. Em ne mecbûr in li erebiyê û hedes binerin û û bi xwe dibînin temaşevan nêja bê em çi qasî li ber xwe didin û bê çi qasî reşkirin heye. Qonaxek girîng e wek hevalê min Husên got yanî hinek jê nehdeh ron e. Yanî divê em gelekî xwe ra girtî bin. Tiştin hene piştî ev qonax biqede bêguman em û rayedarên rêvebiriyê îca gotinekî me yî de em ê pevre bin. Her yekî li gorî asta naskirina xwe alav û şêweyekî danûstandê. Ev qonaxa girîng wê Yekitiya Netewî di asta Rojava de bê parastin, di asta neteweyî ba perçeyê Kurdistanê bê parastin û her yekî tiştê karib bike gi nekiribû berê û poşman bûyî dê xwestka berê Şêx Meqsûd ya demê min kiriba ez bêjim gerekî bê dûdilî û bûyerekî bê min nekiriye û zê bikim. Niha yanî ragihandina erebî jî û ew kesên ku li dijî me derdikevin ew kesên nêzîkî desthilatdariya Şamê ne, miletê me wan nas dikin, nakokiya dikin. Tedî navendek wan heye, navendek giştî heye bi milyona li wan xerc dikin. Hem perê Sûrî ji bo wan hatine veqetandin û hem jî dewletên Xelîc pera didin wan. Nakokiya di navbera Kurdan derdixin. Mesela dibêjin nerazî bûn li dijî Qesedê heye, rexne ji bo general heye, rexne nizanim ji bo kijan rayedarî heye. Yanî dikin mijar, dikin rojev ji bo ser vê komkujiyê bigirin. Ji bo li ser wan dîmenên ku ew şervana ji wê avahiyê avêtin, ew şervanê ku çavê wî derxistin û ew komkujî û îhanet û xeber û sixêfê kirin gelê Kurd, kirin netewa Kurd, dixwazin yanî wana biniximînin û vejêrin bi riya derxistina van derewan, mezinkirina vê hala atifî ya cem miletê me û rojevekê çêbikin. Heval Husên û heval Nawaf kerem bikin. Deng wek heval Husên. Biborîne. Ser mesela nakokiyê di nav Kurda de çêkin û ez dixwazim tiştekî ser vê mijarê bêjim. Ana îro roj em rewşeke wek rewşa berxwedana Kobanê de ne. Îro Kurdistan giş yek helwest e. Çi başûr e, çi başûr e, çi bakur e û ez dixwazim yanî stevlî hevalê me Newaf dibim ser meselê Helwesta Serok Barzanî, helwesta Başûr rêzên rayedarin li wê derê. Niha rewş ev ê ku tê de nakokiyên di nav partiyê de tune nav Kurda. Ana ey yek her kes Kurdek hebe ti wilo dev bavêje xeber tiştna li Başûr bike ew dibe alavê van kesana û va çeteyan. Ew ê kesî din jî ku bêje vana firotin û hertim û komploya li ser Kurda dikin û PKK û QSD û PYD û va tiştana ew jî dibê dikeve bin alavê ew ê de. Ev helwesta Kurdistanî divê em ser ava bikin. Helwestekê ava bikin. Helwestek û civakek yanî helwestekê civakî jî ava bikin li ser. Îro Kurdistan yek deng e, ge bi vî rihî bimîne. Bi vê bi vê helwestê xwe bimîne, bi vê yekîtiyê xwe bimîne. Kurdistan paş nakeve. Wê Kurdistan serkeve. Tevlî ku wek ku çawa Kobanê da ew rihê hanî Kurdistanî hîşt ku Kobanê serkeve. Dîsa ana ez dibînim dubare dibe ye. Ev dûbarkirin divê em ser pir tişta ava bikin. Ser xîtaba xwe ava bikin, ser siyaseta xwe ava bikin, ser hişmendiyeke nû jî ava bikin. Hanî ev te dît ev salên derbasbûnî hinekî wilo nakokiyên wek mîraseke nakokiya çêbû di nav di nav partiyên Kurda de. Ev dem îro demeke din e. Em dibînin helwesta Başûr yanî helwesteke pir piştgiriya Rojava dike. Wek ku Rojava jî piştgiriya Kurda dike. Ji ber çarenûsa wan îro xuya dike bûye yek e. Yanî dijmina wan yek fikir e. Çi ê derdorên Mûsilê ne ew ê ku ku êrîş kirin berî berî deh sala 11 sala û çi ê îro ew fikrek in û sîlaheke û çekeke û û armancek e. Armanca wan gîç yek e. Ev Ew jî heval Husên gotina xwe ji bîr nek, ew jî gelekî ji yeketiya Kurdan tirsin. Gelekî ji vê hevgirtina Kurdan tirsin ji ber vê yekê dixwazin fesadiyê bikin. Ew dibêjin na mewqifê Başûr ne wilo yê, na nizanim çi hatî gotin, dixwazin yanî dubendiyê têxin navbera me de. Dît cî de riviya Colanî riviya çû telefona Serok Barzanî kir û Serok Barzanî bi zanebûn belavokek derxist pey beyanek derxist taliyê re tedî tê de xuya bû helwesta wî nehatî guhertin helwesta Kurdistanî yanî bû nîşaneke bi rastî helwesta Serok Barzanî. Tiştî din Doktor Sermes mijara şer gelo wê bibe yan nebe. Ge bibe nebe vir tiştek heye ez dixwazim bêjim. Ew şerê ku li Şêx Meqsûd de bûyî mixabin ev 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 yanî ev birîna ku birîna nû ji Kurda re vebûyî yanî ew ne şera dawî ye. Yanî gelek gelek hinek rexne dikirin bi atîfet bê û heqê wan e. Ez dîsa dibêjim heqê wan e. Xwestin ku bikin şerê dawî. Xwestin ku şerê Şêx Meqsûd bikin şerê hebûnê tunebûnê. Şerê hebûnê tunebûnê yanî ne di alî eskerî de ne di alî siyasî de li wê deverê nabe. Ji vir gelek rexne tên gotin. Gelek rexne çima me hîşt bigihînin vê vê alîhan. Ma em giş ez rexne xwe dikim jî. Em giş şirîkê vî tiştî ne. Me şîrove me wekê şîrova Hesetê bû yanî nêzîkê wê bû. Nêzîkê wan ewa bû. Yanî me ti carî pêşniyar nekir meselen ka em ka em wan devera bidin destê wan yanî bidin destê wan ma kesekî qebûl dikir wê re. Walla yanî yanî xortê Kurda û keçê Kurda ebedin vê gotinê qebûl nakin yanî ê wê demê bêje berî heft heyva û heşt heyva li ser Eşrefî û Şêx Meqsûd. Ez dibêm çi? Dibêm timî şerê hebûn û tunebûnê ne di berjewendiyê me re ye. Yanî ê vê rastiyê yanî Birêz Ocalan baş dizanê û û Birêz Barzanî jî baş dizanê şerê hebûnê tunebûnê ne di berjewendiyê Kurda re ye. Ji ber şerê gerîla em tê de ne. Şerê gerîla şerê Kurda ye. Bes wextê bibe ê hebûn û tunebûnê hesabatên pir kûr gerek in. Hesabatên pir mezin gerek in. Ji ber tu tu têk çûy her tişt destê te de çû. Ne wek dewleta ye. Paytextek wan heye û evek wan heye û dewletê wan hene û 22 dewletê Ereba hene bi kêmanî ji deh 15 jê piştgiriya wê vê dewletê bikin ça çi awayî be yanî. Di bin çi daweyê be de. Kurd şerê tunebûnê hebûnê çiqa xwe jê dûr bixin, çiqa bikin şerê ne hebûnê tunebûnê şereke wilo yanî şereke dibêjin istinzaf bê we tiştek wilo bê çiqa em jê dûr bin çiqa wê jî çêtir bê. Prosesa tekoşînê yî. Qonaxa prosesa tekoşînê. Çiqa dizanî çima yanî ev şerê hebûnê tunebûnê de Kurda pir kiriye. Kurda pir kiriye. Di şoreşa 1921 de ê Qoçgirî de ê 25 de Ararat de Ararat de hinekî alî istinzafê çûn tedî dirêj kir. Her sala dirêj kir. Heta bi dawî bû. Ew şerê hanê yanî teknîkê wê şerî ne ê hebûnê tunebûnê bû hinek teknîkên din teknîkê gerîla jî lîstin tê de. Tedî ew ew şerê ê Seyid Riza jî ew jî ê şerê hebûnê tunebûnê de bû di heyvekê de têk çû. Cedûra heta te dît balê xwe dayê Başûr jî şerê gerîla dikir. Başûrê Kurdistanê rehmetî Mela Mistefa ew jî ket şerê gerîla ne şerê hebûnê tunebûnê carekê wilo li ber hev bisekinin ya em. Ya em serkevin ya wan serkevin. Ev şera ne di berjewendiyê Kurdistanê de heta ji me re bê em rojava dûr bixin wê çêtir bê. Bi rojekî dûr bixî wê hîn çêtir bê. Ji ber wilo ez dibînim ev peymana dehê Adarê ev pir kesê ku dawa dawê dikin û ev ev peyman bira em em bêjin nema were hat hilweşandin û em xwe jê bikişînin. Xwe ji vê ez dibînim ev tiştekî şaş e. Yanî ne cî xwe de ye, ne wexta xwe de ye. Divê ev peyman bûye navdewletî. Yanî ev peyman hikûmeta Şamê hinekî girê daye. Ji vê peymanê xwe kişand tewan filitan. Yanî êdî çi bikin ji wan re dibin qanûna navdewletî û qanûna dewletî û qanûna netewî ya wan dikarin vekirî êrîşa Rojava bikin û belkî şerekî û şerek bû û şerekî dirêj bê û şerekî şerekî pir giran bê, dijwar bê. Karin komkujiya bikin. Yani ev mesela heval Husên yani a got dibê ji peymana dehê azarê xwe vekişîn wek te diyar kir tê hicetê têxe destê wan bir ku peyman qalikekî navnetewî girtiye Trump behs dike Barak hazir dibil civîna ne wek mesela got dibê ji bira kutleya dem Partiyê ji perlemanê Tirkiyê vekişe. Yani kutleya siyemîn kutleya diyarker got hege erê bike. Rê ji wan re vedike. Yani ev tişt rast e. Ez ez fêm dikim bi zere welta re ez jî yani Xwedê zane çi çi bi serê Kurda bû çi bi serê yani çiqa birîn birînê me kûr bû ser êş Eşrefî û Şêx Mexsûd de. Lê tiştin hene divê me re birînê xwe bêtir veneke ji dijmin re veneke werê birînê te mestir bike hên. Tiştek heye wan girê daye heta niha. Çiqa van peymana bimîne yanî belkî em îtîfaqa ew peymana dehê adarê em bêjin wan erê xeyo em ê yanî wek em em ê întegrasyon wê çêbê lê bes ew ê xelekên din jî pêk bila warin. Ev ê distûr da îlan distûrî îtîraf Kurda bi bi ê meselê telîmê û zaningeha û va her tiştê. Rast e. Nema mesela te dî hinek behsa Îsraîl dikin. Ewa çûn başûrê Sûriyê tevahî dan Îsraîl. Sê muhafezat dan Îsraîl. Sê muha carna wê rojê yani bernamakê derketim a televizyona Ereb. Yekî komentara nivîsandim gotibû a em ê gişî bidin Îsraîl û gişî bidin Tirkiyê beş bom şerê we bikin. Erê ev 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 hişmendî li cem wan heye. Ev hişmendî û ev plan jî heye. Yani cem wan giştî ye zanî ev bû 15 sal Tirkiye wan terbiye dike. Tirkiye û îlamê Qetara ev ragihandinê han gîş û ana ê ê Siûdî jî tevlê bû. Wana bi vê hişmendiyê terbiye kirin. Terbiya çi kirin? Terbiye kirin ino ji bo ji bo ku rê vekin ji wan re yani heta rê ji wan re vekin tevlê Îsraîl bibin divê dijminekî mezintir lêndir de bibînin. Ev dijmina jî Kurda ji xwe re kirin berçav. Wana û ez dibînim yanî rojên pêşiya me pêşiya Kurda pir bûyer hene. Mimkin e pir tişt werin guhartin. Wek min got ew xeta herêmî, xeta herêmî doyemîn ew ê li hember ew ê li hember ew ê dewletê navendî piştgirî dike. Ew xeta çê bibe belkî hinekî sînora wan bi xwe ji Tirkiyê re deynin ino çêna wê nêzîke va herêma bê va herêma bê. Ji xwe ew yanî çarenûsê miletê Rojhilata Navîn gîş gîş bi fersende ve hatiye girêdan. Ber timî berê carekê min gotarekê dê ji nivîsand. Serok Barzanî carekê di di kovarek hat cem me gund di sala 1997 bû 96 bû tiştekî wilo kovarek hat tê de gotinek gotibû kitabeke wî hebû digot ge bi xwînê bê û berxwedanê bê û xwînê bê wê deh Kurdistan çêbûye. Zanî ev ev gotin wateyekê dide yanî fersend jî hene. Tevlî ku fersend li dijî me jî hene, fersend li pêşiyê me jî hene. Yanî em em yanî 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 wanayê bi xwe jî yanî CIA bi xwe jî carna nizane kê çi bibê, kê çi bikin û çi nekin. Planê wan her tiştî re tune ne yanî. Fersend heye ku Armanca me jî pêk bê, rastî va fersenda jî were û muhtemel e jî no êrîş were ser Rojava û berxwedaneke dîrokî li Rojava çêbibe û û ez gelekî ez hêvî me û ez bawer im wê serkeftin ê Rojava bê heta ku helwesta Kurdistanî yek e. Kurd yekbûna yekbûna Kurda di vê vê derfetê han de ev derfetê han de ez bawer nakim Kurd wê wê têk biçin li hember çi êrîşî xaseten bi yanî bi taybet nanî şera Rojhilatî Ferat sînor bi hevdû ve girêdayî ye yanî qetkirin tune wek ê Şêx Meqsûd 50-60 kîlometr heye tu nikarî kesekî derbas bikî yanî kesî aqil hebe esasen vê gotinê nabêje wê çawa Yanî qafîla ku 5000 leşker şervanê me ji Dêrhafrê heta heta bigihînin wê rê. Jixwe ew plan yanî planê ê xeleka doyemîn jî ku qesedê cebhê veke ji bo şerê giştî dest pê bê û wê wê rojin werin yanî wê xuya bê ev tiştan. Ev rastî yanî em dibêjinî belkî hinek bêjin em na em ji xwe re em pîne dikine çima xêr qesedê cebhe venekir. Wê rojin werî wê keşif bê va tişta jî wê zelal bin yanî. Na bêguman yanî rêveberiya Rojava di têkiliyê de yî bi rêveberiya Başûr jî û bi Kurdan hemiyan re. Ji ber vê yekê mesela Kurdistanî yanî deh hezara cîhadîstên vê desthilatdariyê karin sibê êrîşî Kurdên Rojhilat bikin, êrîşên Kurdê Bakur bikin, êrîşî Başûr bikin. Mana êrîşî Hewlêrê kiribûn beriya 10 sala. Ji ber vê yekê xeterek mezin ne tenê li ser Rojava Kurdê Sûrî heye, li ser tevaya netewa Kurd heye wê bêguman şervanên Kurdistanî destûrê nedin ku ev çete êrîş bikin û derbasî heremên me bibin yanî yanî Qamişlo û Hesekê wek ew dibêjin. Heval Newaf em ber bi dawiyê diçin. Heval Tarek bes tiştek hebû hinekî hinek xurtna şîroveyên nivîsandine. Xwezî wilo tu Nizanim te li hineka nihêrî Ez lê dêrim bi erebî jî dinivîsînin. Ma heva no bernama me bi kurdî ye, bi kurdî binivîsînin. Ana bi erebî hûn binivîsînin xelkê ereb were bixwînin, bernameyê temaşe bike bernama me bi kurdî ye. Ma em kurd in. Kurdî binivîsînin qurbana we. Heva no ev kerem kir. Xebera Nake, kate çi dixwest bêje? Xebera ji me re bidin ne mişkile. Xebera ji min re bidin tiştê nayê. Kerem bike heval. Heval Husên dixwest tişkî bêje xwe tiştek balkêş heye? Gid şîroveya Na ew bû ew bû min ji heval Tarix re got min got hinek şîrove hene hinek da pirsa dikine dibêjin hûn çima bersiva nadine min nedîtiye tiştek bi rastî min wan pirsa nedîtine yanî ji zanî ez em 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 deyn dikine ez ez nabînim çi şîrove tê kirine ez wilo min dît hineka nivîsen diye hûn çima bersivê nadine ez nizanim wala mana em dipeyivine em deyn dikine yanî. Ew mafê wayî divê Doktor Tariq carê di haydar be û destpêkê ji wextê bernamej Kurdî bibêje, têbîniyekê biçûk bêje bernamej Kurdî zehmet nebe, nivîsê xwe pirs û rexneyê xwe bi zimanê Kurdî dênîn. Ji ber rastî jî ew jî ciyê xwe de ye. Dawî de tiştê ge yanî tiştê bi serê Kurda hatî yên yek yek jî tiştê sereke ana ge dibe yekitiya Kurda xera bikin. Baweriyê bi General Mezlûm û hevalê wî kêm bikin. Yanî te dî eva ez bawer dikim nikarin tê bi ser kevin û wê bi ser jî nekevin û ew asta Yekitiya Kurdistanî jî wê nikarin bikin. Yanî rast e dîsa dijîm yanî bi taybet xelkê Efrîn û xelkê Helebê Kurd wê dikê te dî belkî hemû Kurdê li li Eşrefiyê û Şêx Mesûd û Benî Zêd û Siryan mirov yanî heta ekîd Kes wek ku nayêşe lê bawer bikin em jî kêlîk bi kêlîk em bi we re ne, dilê me bi we re yî û em ranedizan heta ku em ji xew jî diketin. Û tiştekî ji destê me bê ji çi alî de bi ne ji aliyê lîkolîn û navendê û derketinê ser qenalê erebî û dîfa dikin çi ji destê me bê bê ku em bêjin jî ê ku me kiribû ê ku em ê bikin em ê vê dewam bikin. Lê tiştê sereke Ê metirsîdar gi baweriya xelkê bi qesedê kêm bibe û qels bibe û ew berxwedana gi wek min got 108 roja gi bendava Tişrîn çêbû 108 roja ne Tirk û ne çeteyên dewleta Tirkî karîbûn nêzîk bin ji ber rewş ne wek ne wek Efrîn bû. Ne heval Newaf bes ne bes qesedê ne baweriyan bes ez xwe tiştekî ne serrast bikim zêde bikim lê. Ne ne baweriyê wan bi qesedê neyê li keze. Bi tevgera ku Kurda diparêze. Ev tevgerê ku Kurda îro diparêze. Îro nema nema em yanî gel jî nema lê dinêre ku qesedê ye ê kê ye û kî ne û ne kî ne yanî Rast e. ya beyraqê wan çi ye. Ev hêza ku Kurda îro diparêze. Ev divê divê bawerî li ser bimîne yanî divê jî carek jî ev ez rexna li xwe dikim jî yanî. Yanî carkê carna şerin alî gunda me gunda de jî dibûn yanî. Ma carekê hat gotin ma tu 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 silavê li min nakî illa ku ez serkevim. Na. Yanî rojekê şaştîn çêdibin, bêtir dijmin bêtir tên, ez nikarim bi wan, ma qey qey ku carekê yanî carekê ez ketim. Heval Husên ev ne ne rojava tenê. Wilo li pêşmerga jî dihat, ji ber pêşmerge şervanê pêşîn e. Wilo li gerîla jî dihat. Lê tiştek tim hebû wextê ge şikenandinek çêdibû êdî li ber dilê wa jî didan û ti carî bawirî ji xwe neşikestiye. Ez bêjim ew ana beşek heye dixwazin vê meselê ji bo sedemên rastî eleqatê wê na bi netewbûnê tune. Ana milet dîsa dibêjim. Birêz Sîpan Hemo ji bo milet çi bêje ew mafî ez ne behsa milet dikim. Ez behsa kesekî sana mihtewa dikim ser Facebookê, ser YouTubeê û pê re jî regandina erebî. Yanî ana min ber programin dîtin gelo dest pê bû qesed ji hev bikeve, gelo nerazîbûn himberî qesed çima zêde dibin. Ew bi xwe nûçeyê çêdikin û li ser bingehê kar dikin û bê gihayê temaşevan jî hebe, bê gihayê xelkê jî hebe. Lê ji ber ku hevgirtinekî di astekî bilind de heye, ana her kes her tiştî datîn ber xwe. Wê helwesta Amerîka çawa be? Dibe bera qewet here. Amerîka berê dibêje Rojhilatê Firat ne wek Rojavayê Firat e. Ev jî ez bawer dikim ser tefqî ne. Û û û ne ji aliyê Amerîka tenê dijî. Aliyê qeweta leşkerî ya Qesedê dijî. Wextê êrîş bê, wextê ge Amerîka wek nimûne bê nerin Rojavayê Ferêt. Lê nikarin bê li Rojhilatê Firat parastina xwe nekin û hemû çekê destê xwe bi kar neynin, hemû siyasetê destê xwe bi kar neynin. Yanî wê tehalif heta derek karibî jî. Rast e, diyar e, Thomas Barak pê re ye gi dewlet, dewleta Sûrî hemû xaka Rojavayê Kurdistanê destê Ehmed Şer'a keve. Û pê re jî Îsraîliya jî heta radeyê qane bike. Lê Îsraîliyê ge Netanyahu serokatiya wa dike, Wek heval Hisên got, dibê nêtê wa tinekirina Îsraîl bînin. Di heştê meha 12 de wextê derketin gotin Xeyber Xeyber ya Yehûd, êdî general û berpirsê wa jî derketin gotin ev cemaetê ge em dixwazin bi war li hev bên. Ê me baweriya bi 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 hevalê bi bi hevalê Ziyad û bi hevalên ev ê lehengî kirine û di hemû aniya di lehengî kirine. Li Serê Kaniyê kirin û Kobanê kirin û Girê Spî kirin, Bendava Tiştîn kirin û Til Birak û Til Hemîs û hemû deverekî ki şervanên YPG, YPJ û piştiyê Qesedê hemû devera de qehremanî kirine. Ev aniya Rojavayî bê parastin, aniya wek heval Husên got hemû Kurd piştgirtiya wê dikin û ca di sê qonax hebûn. Destpêka rejîm ket hîn jî hinek dudilî hebûn. Hinek tevî çîroka tevgeran Kurdî di îtîlafê de bûn û dilmanî û nakokî û gotin piştî êrîşa bendavê rewş hat guhertin. Piştî 26 Nîsanê ki Partiyê Kurdî giş bûn yek û heta hikûmeta şer'a neşandî dûa hîn rewş zêdetir bû. Piştî şerê piştî berxwedana û qehremaniya ki li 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 Şêx Mesûd bû êdî yanî piştgirtiyekî bêhempa bû. Ev yek ji sermaye rasmalê stratejiyê yê ku hemû Kurdayî û yê hemû demokratê Sûrî jî û li derve jî dervî Rojava em dîsa çavê me rê yê ge ew piştgirtî Perlemanê Kurdistanê jî bike, nûnerê Kurdistanê, nûnerê hikûmeta Kurdistanê li derve bikin, Yekitiyê Niştimanî Kurdistan û partî nûnerê wa jî bikin, Partiyê Kurdistanî bikin, Dem Partî bikin, Partiya Karkerê Kurdistan bikin, milet bike û bêguman hemû pêwistiyê xelkê Efrîn û xelkê yanî ew pêwistiyê wa yê madî û yê dî jî yanî ê manewî mero karibe ji di ê madî jî rêvebiriya xweser û kesê dî jî pêşkêş bikin. Ez di vê derbarê de hemû xelkê me li wê de silav dikim, birêz şehîda bîr tînim, hêvî dikim birîndar zûtirîn dem baş bibin û asta zanebûna me û tiştêk em pêşkêş dikin ez dibêjim em ê baştir û bi rêkûpêktir pêşkêş bikin ez bawer dikim ê temaşevan jî û xwendevan jî wê bibînin. Heval Hisên gotinek te yî dawî hebe? Ber ku ez jî dixwazim gotinek. Gotina min î dawî bes ez ez dibêm ji mafê xelkê ye rexne bikin û rexneyê wan cî xwe de ye ne derveyî xetê ye. Rexne bi terzê wê şerê bikin, bi helwestê bikin, çima gihîşte vê astê, ev gihîşt tevlî ku me şîrove kir jî tevlî wira mafê xelkê ye û mafê me ye jî em gihîşt rexne bikin û no yanî berdêliya wê divê kêmtir bûye. Divê ne ev xesairê han, ev birîna han gihîşt divê xwezî nebûya yanî negihîşt negihîşte vê astê han ji xesarata cem e. Tevlî wilo jî mero dikare vê bêje, tevlî wextê ku tu rexna rexneyê tevgerê xwe dikî tevgerek ku tu diparêzê nekuj. Yanî bila negîne vê astê han, negîne vê astê han tu. Tu wê tevgerê tune bikî ji ber tu wê gel û milet di vê derfetê han de wê tezî be ji parastinê. Li hember çi êrîşî wî çêbe yanî wek wek berê wextê musaedek dihat bajarek giş ser rigekê disekinan ew ê rejîme Be'es da. Yanî ji bo negînê vê astê han yanî ji bo negînê vê astê han çarpêncek werin bajarekî kontrol bikin û çarenûsê Kurda biryarê bidin ev ev çawa bê ev têkevî hepsê ev barê kuştin ev çi bê divê mero tevgerê xwe nekuje tevgerê bo hêza xwe nekuje îro divê em bêtir berve rihê Kurdistanî nîzîka meselê bin û Yekîtiya Kurda û divê heta di alî siyasetê de hin kesin din jî di partiyên din jî têkevin di rojevê de, têkevin di têkêliya de. Hinek yanî rê pêşiya wan were vekirin. Eger astengî pêşiya wan hene divê rê pêşiya wan rabin. Partiyê ene kesê wan in. Dîn mafê her kesî ye ku vê demê de kar bike ji ber ev negîn ji bo negînê şerê hebûn û tunebûnê. Belê bijî. Niha yanî birano hûn dizanin ev desthilatdarî çi ye? Hûn wê nas dikin. Û hûn zanin desthilatdariya Erdogan jî çi ye? Şerekî li dijî Kurda elan kirine. Ev şer eskerî û siyasî ye. Yanî prosesa aşîtiyê jî şerekî siyasî ye û peymana dehê Azarê jî şerekî siyasî ye. Ewanê ku li dijî Kurda derdikevin ragihandina erebî ê alîgirê Şamê ew heme Yani komîtê de ne, komîtê wan hene, pere li wan tên xerckirin, perê dewletê giş wan re vekiriye, proje destê wan de ne, meşarî û îhalet ji xêrî perê ji xelî ji wan re tên. Yanî eniyak mezin e li dijî me vekirine. Çi dixwazin? Dixwazin nakokê navbera me çêkin wek Kurdê Rojava, baweriya me bi hêza me qels bikin. Yekî Kurdekî ku aciz bî, atifî gotinek gotî welatparêz e ha, dilêş e. Gotina wî anîne û cem xwe kirine tirind derxistine ji bo bes dubendiyê têxin navbera me de, helwesta me qels bikin, baweriya me bi şervan û lehengiyê me kêm bikin, zeîf bikin. Ya din wekî din jî dixwazin me wek Kurd yanî Başûr û Bakur û Rojhilat Me wek Kurd jî qels bikin yanî dubendiyê têxin nav navbera me de bê na wala meselen Serok Berzanî îro Ehmed Şer axiftî Serok Berzanî Ehmed Şer axiftî Ehmed Şer behdilandî ji ber ku Serok Berzanî dûr daxuyanî derxist daxuyaniya wî hîn helwesta wî berê bû û û ez televîzyona Eşems jî silav dikim ew bernama ku wê pêr çê bikira ew jî ji ber helwesta Kurdistanî xurt ji holê rakir û neweşand ew jî gavek di ciyê xwe de bû. Ew gotin helwesta dîrokî ye. Erê ew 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 ez dibêm belkî hat derengkirin ew hevdîtina bi şer'a. Belkî hatibû taloqkirin, belkî hatibû rakirin. Lê Kurd kêfxweş bûn ku vê êvarê wecî Ehmed Şer'a nedîtiye. Ku vê êvarê elê bi kêmanî vê êvarê wî nedîtiye yanî. Û Kurdê Kurdê hêvî dikim hêvî dikim ne taloq kirîbe hêvî dikim yanî dernexin tê ev mijarek din ev girêdayî wan. Kurdê Kurdê me yî başûr ji me bêtir dilgerm in ji me bêtir aciz bûne û dişopînin. Ji ber vê yekê Ne wek her carî ye Welta te balê xwe dayê ne li Xaneqînê Xaneqînê xwepêşandan li her derê Kurdistanê. Helepçe û Kerkûk û Silêmanî û Hewlêr û Yani ez divê wextê Efrînê de wisa nebû bi rastî yanî ne melê melê melayên oldarên Kurd û Bi taybet ji bo melayên Kurdistanê bi taybet melayên Başûr ser vê helwesta Kurdistanî a esîl Bi rastî cê rêzek mezin e. Ji ber vê yekê heval em heme berpirsyar in. Em bêhna xwe fire bikin. Em li dû hêzên xwe ne li başûr, li rojhilat, li bakur, li rojava. Em navê hêzê me çi dibe? Partiyê hêzê me ên wir desthilatdar kî bin? Em heme yek blok li pişt wan in û ji bo Sûriyê jî em garantiya demokratîzekirina Sûriyê ne, em birayê xwe re ne, ê me re şer dikin di kozika de, Ereb, Siryanî, Ermenî, yanî bawer bik bi sedan hevalnewafî jî zanê ji rewşenbîr û însanê hêja ê Sûrî yanî telefon kirine û têkilî danîne heya YouTube'a de û Facebook û Twitter'a de axiftîne gotine ya hinek kes di êrîşî qesedê nekin Kurdiya û gotine wilo nekin yanî wan şîret me kirî gotî yeketiya xwe biparêzin seknek wî gelekî xurt hebû we pozê wan şikenand we di ber xwe da. Hûn hêviya Sûriyê ne. Yanî ev jî ji me re gotine. Ji ber vê yekê berpirsyarîk mezin li ser piyê me hemiyayî em dîs yanî vê helwesta yekgirtî ya Kurdistanî em silav dikin û inşallah em jî karibin li gorî baweriya miletê xwe bin. Tamam gelek spas ji bo we heval Newaf û heval Husên û ji bo we jî temaşevanên hêja heya bernameya xêr û xweşiyê dimînin. Ser çava. Ser çava.